Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rabbê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî godiriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana ev hesabê me yê nû e. Me nû ev hesab vekiriye. Hesabê me yê dinê va kafira ew şikayet kirin. Kafir divê demokrasî, demokrasî, azadî, azadî, özgürlük, wekhevî, adalet lê derewa dikin, virra dikin. Li dînê xwe demokrasiyê nabine xweyî. Dînê wa dînê demokrasiyê ye. Lê bila her kes serbest be lê virra dikin. Yanî dibê bila kafirtiya me serbest be lê musade nakin ku Misliman jî fikrê xwe bêjin. Maqseda wa ji azadiyê yani bila xeyrî dînê Allah Teala hemû dîn bila serbest bin. Hemû kes fikrê xwe bêjî pîsîtiya xwe, fehşatiya xwe, rotbûna xwe, tazîbûna xwe, bar û pavyon û dîskot û kirxane û fihûşxanê xwe, îçkîxane û qumarxane û faîzxanê xwe, deyûzî û bênamûsiya xwe bila bike, bila serbest bê. Lê bila Misliman fikrê xwe nebêjin. Ew azadiyeke bu şiklê dixwazin. Serçava ehlen ve sehlen hevalê Raman serçava latî rojî baş. Kes nîne hew temaşevanê me temaşevanê me çima zêde nabin? Erê erê Raman çavan insanın maşevanê me nayên ya. Gelî temaşevana Erê. Ka Raman Qemer Şen. Ka were Raman ka were. Roj baş. Raman kerem ke. Spas dikim mela roj baş. Tu çawanî tu baş î? Înşallah tu rehet î. Raman dengê te neyê. Roj baş. Dengê min tune ye niha. Mela Abdullah roj baş. Dengê Raman nayê. Çima? Roj baş. Deng tune ye niha. Raman dengê te nayê. Bawer ke ez nizanim. Niha deng tune ye mela. Ez dikarim derkevim careke dî ez bêm, mihawlek bikim careke tir belkî baş bibê. Ka a vê ca Deng tune ye niha. Gelê temaşevana ev hesabê min ê nû ye. Ev hesabê min ê dinê hate girtin. Wek kafira girt. Kam xêra xwe tûne teliya xwe li ser ekranê jî bixin, teliya xwe li ser şaşê bixin. Ka vê carê deng êvarê înşallah. Roj baş. Deng heye mela? Marka ji guhika. Roj baş deng tune ye? Tamam niha dengê te tê ew ji telefona min e ji guhkê min e. Aha tamam. Mela tu çawan î? Înşallah tu bi rehetî ya Reb. Canê te sax be hemû ne baş û rehet bin. Spas dikim. Sax bî înşallah. Bawer ke carna jî wisa me re jî çêdibî. Em di live de ne te dît wisa eblaxat çêkirin ji bo ku bi hesabatê me jî bigirin. Ji guhkê telefonê wala. Belê belê. Rewşa te baş e înşallah, siheta te baş e înşallah. Baş baş elhamdülillah. Xuda te biparêze ya Reb. Ka hûn çi dikin? Bawer ke karê me jî baş e û îş ez xwe îş jî dikim ez. Tu Û çi di îşî roja dikî? Metam heye min. Ha. Erê û roja şembiya û yekşemba jî em dêrê ve girêdayîne wextê min heye li wê derê. Û wekî tir de jî di nêva isbûê de di nêva xutbehê de meselen hinek tewqît li ba me heye em diçin li ban hevalê xwe yê xiristiyan wan ziyaret dikin. Yanî em bi war nîqaş dikin, derdê wan guhdar dikin. Ji bo ku em yanî em baweriya me de û Xuda dixwaze û her wextî têkiliya me bi hevdû re hebe. Em her wextî ji hevdû pirs bikin, pirsa hevdû bikin, mihawle bikin, alîkariya hevdû bikin. Ev em hosa yanî ev fêrbûna ne van talîmê ne dêrê de jî em fêrî bûn û dêrê de jî niha em em hevalê xwe ê tir jî wan fêrî dikin hosa. Ji bo ku ji bo ku eleqeta me eno her demî bi hevdû re hebe. Ji bo eno va tiştê ne em wilo berdewamî em dikin em li ba xwe di dêrê de. Belê. Yanî tiştin hene heta ku piçûçik in jî lê wexta ku mero dikê em bawer dikin eno Xuda kêfxweş dibe. Meselen berê wextekî li vê derê eza çêbû, hevalek me bû dihat kenîsê de yanî ne xiristiyan bû ew jî misilman e, kurd e. Li ba wî eza çêbû, kesekî wî tune bû, mirovê wî na eno xwişkê wî, birayê wî na ku li dora wî bin. Em çûn ba wî na li malê me anî ba xwe dêrê me got tu bixwaze ezayê çê bikî va qae heye tu tu qerar didê eger tu çê bikî yan jê na û ilîkarî jî lazim bê em ji bo te bikin meselen wek xwarinê em bêjin em çê bikin ji bo qaê va tiştê hînê em dikarin te re lîkarî bikin û wexta ku însan hinek di malbatê de wefat dibin. Û di xerîbiyê bê kes dora wî tune bê bi rastî jî tiştekî nexweş e, zehmet e, gelek zehmet e. A ji bo vê na jî me nehêla bi tenê di mal de mînê. Şevekî min anî ba xwe, hevaleke me yî dir ew şevekî bir ba xwe. Em çûn cem îna li malê man em. Yanî heta ku hindik hindik fikirê xwe, nefsiya xwe piçekî rehet bibê. Va tiştê wisa em dibêjin çê lazim e em bikin. Eno nivîsandiye di kitêba pîroz de eno tiştekî piçûçik jî bê ku başbûn bê madem tu dikarê bikê heker tu nekê tu gunehkar dibê. Ne tenê eno ez ji bo xiristiyana bikim eno ev hênê xiristiyane lazim e ez pê re alîkarî bikim lazim e ez ber wîna bimînim lazim e ez lê guhdar bikim na. Diba me Kitêba pîroz de nivîsandiye eno ev ênê çi kes bê bila ew bê. Madem ez dikarim tiştekî baş jê re bikim lazim e ez bikim. Heger ez nekim ez gunehkar dibim. A ji bo vî ez bo vî esasê hênê yanî va xezematê hênê em çê dikin bi rastî di nêvera xwe de tişta ku em dikarin teban. Erê erê. Yanî çiqa ez û te îro niha baweriya te bi şiklekî ye, baweriya min bi şiklekî ye, em ji hevdû muxtelif in temamen. Û kîjan rojê ku tu werê ba me mêvantî, tu werê ba me dêrê mêvantî, bawer ke em ê te deynin ser çavê xwe. Erê erê baş e. Yanî em ê te deynin ser çavê xwe û em ê bi hatina te kêfxweş bibin û em ê hevdû re xwarinê jî bixwin heke tu xwarina me qebûl bikê. Wexta ku em xwarinê jî em meselen heywan bê ew dibê em jê dikin em dibêjin ya Allah bi navê Xweda em Dînê wisa me dibêjin. misade daye gotiye ve taamul lezîne utul kîtabe hillun lekum. Taamê Belê. vanê utul kîtab ê xwe ku kitêb ji we re hatiye danîn fila û yehûdiya hillun lekum ji we re helal e. Belê. Lê şertê ku ew goşt bi navê Allah were gulandin, Bîsmîllah. Ew heywan wextê ku hate gulandin, Bîsmîllah bi navê Allah were gulandin. Bi em dibêjin bi navê Xuda ya Xuda ne em va gotinê ne Navê em ku dibêjin Allah. em ji bo bawerî Xuda me dikin. kîjan Xuda? Hûn Îsa Xuda qebûl dikin. Gava tibê Xuda ama kîjan Xuda? Tibê bi navê Xudê. Ew Xuda kîjan a? Xudayê ku ez çêkirîm ku tu çêkirî. Navê wî çi ye? Ku navê wî na gor meselen kitêba pîroz di Ehdê Kevn de nivîsandiye Elohîm, nivîsandiye Adonai, nivîsandiye Yehwa. Meselen gotina ya Allah kengî hat nivîsandin, di kîjan kitêbê de hat nivîsandin. Beriya niha wexta ku Quran hat nivîsandin bi zimanê erebî navê Allah tê de hat nivîsandin. Berî wî na jî kitab hebûn. Berî wî na jî kitab hebûn. Bes navê ya Allah bi xwe nehatiye nivîsandin ne di Încîlê de, ne di Tewratê de, ne heta Mezamîrê Dawûd de wek tê naskirin Zebûr. Ji bo ku ya Allah bi xwe gotinekî erebî ye. Navekî bi hemû zimane ye, nav nayê guhertin. Êdî Reb û Îlah. Mana Reb û mana Îlah tê guhertin. Mesela bi her zimanekî êdî mana Reb mana Îlah. Belê. Îlah yanî mebûd. Ev ê ku tê parastin yanî ku bi kurmancî em jê dibê Xuda. Îlah ê ku mebûd e yanî îbadet jê tê kirin. Mesela roj jî mebûdê hineka ye, îlahê hineka ye. Rast e. Agir, agir mebûdê hineka ye yanî îlahê Rast e. hineka ye. Çêlek ew jî Belê. îlahek e. Yanî ji çêlekê re dikare bê îlah. Yanî mebûd e, hinek jê re îbadet dikin. Lê ne mebûdekî heq e, navê wî ne Allah e, navê wî îlahî çêlek e. Ê navê wî îlahê heq Allah e. Erê. Got, gotina gelek mustelahat hene li ser Xuda hatin çêkirin, hatin nivîsandin. Mustelahatê beşerî ne, însana nivîsandiye, însana nav lê kiriye. Meselen gotina ya Allah kengî hat nivîsandin di Quranê de û çawa hat nivîsandin. Ji bo çê berî niha meselen di kitêbên dîtir de gotina ya Allah nehate nivîsandin. Ji bo çê? Ji bo ku ew kitêb bil esas ne bi zimanê erebî hatin nivîsandin. Mesela niha ku em em bêjin em bi Încîlê bi kurdî binivîsênin. Tamam kurdî heye tabî. Em deynin meselen ya Reb na em nadeynin ya Reb. Em deynin ya Allah navê wî ne ya Allah bi kurdî bi kurdî ya Xweda Xweda mesela zimanê me yê kurdî heye. Em dikarin deynin e. Bes eno şexsê Xwedê bi xwe navê wî bi xwe çi ye? Gor kitêba pîroz meselen nivîsan meselen Mûsa got Elohim, Adonai, Yehwa. Ev gotinê hatin nivîsandin ser navê Xweda. Ew ya Xuda ya Xuda tercümeya ya ilah ya Rab. Yani ya got bi erebî tê bê ya ilahî ya Rabbî îdî tercüma wê wergera wê bi kurdî tê bê ya Xuda. Yani ne şaşe ku mero bêje ya Xuda. Em bi hevdû re muttefiq in. Na got ya ilah. Mesela ya ilah û ya Rab. Tu bi wergerênê kurdî tê bê ya Xuda. İlah. Ya Allah. Ya ilahî ya Rabbî. Tê wergerênê bê ya Xuda. Lê ya Allah tu nikarê wergerênê ya Allah dîsa tu wergerênê kîjan zimanî dîsa mecbûrî navê Allah bêje yani Allah bi hemû zimana ye. Allah navekî wilo tercüma wî nîne yani. Niha em bi xwe zimanê Kurdî Mala Abdullah em gelek zeîf in. Ji bo ku her sal tiştê nû derdikevihin çi teknolojiya bê zanim çi tiştên bin tiştê ku derdikevihin navê wan mesela Almanya de em bêjin yani wekî wezaretek em bêjin yan jî wek mektebek em nizanim em çawa bêjin eno lejnek heye ji bo zimanê Almanî ku feqîr nemîne. Çiqas em bêjin her sal qet'ê sara çêdibin tiştê nû çêdibin ew lecna ku mes'ûl tu tiştek ku çê bibe navekî Almanî jê re çêdikin. Ji bo ku zimanê Almanî feqîr nemîne. Mesela bes ev tişta nêva me Kurda de tune ye. Mesela mes'ad, asansêl em Almanî dibêjin Aufzug navê bi Kurdî çi ye? Kengî hate çêkirin ev mes'ada ev Aufzuga ji bo çi navê wê xwe bi Kurdî tune ye, navê xwe bi Erebî heye, bi Îngilîzî heye, bi zimanî dîtir heye, lê Kurdî tune ye. Ji bo çi bi Kurdî tune ye? Ji bo ku heta niha di vê gavê de li ba me nivîskar ji bo zimanê Kurdî yan jî em bêjin ê muxtas, ê muxtebirîn bi zimanê Kurdî eno nehêlin feqîr bibe, her demî zimanê Kurdî pêş bixînin, çiqa tiştê ku derkevin nû diçê bibin, ji bo navê Kurdî jî li wan bikin, li ba me tiştekî hosa tune ye. Gelek tişt dinyayê de hene niha çê dibin. Mugo hema ez ê niha navekî ez ê niha navekî lê deynim. Kerem ke dê baş e. Tamam. Hema ka tu navekî lê deynim. Ve min yek xwe hazir kiriye navek ha niha. Ha di vê deqa gota pirsî de min navek ji xwe re çêkir. Ji bo gotina ya Allah ji bo gotina Mes'ad. Na ji bo gotina ji bo navê Mes'adê asansor. Bawer ke ez nizanim bes em karin ey navekî çûn û hatin yan jê çawekî em bikin jê. Ha niha min navekî xwe dît. Kerem bike ka navekî jêr çêke. Hilbejêrk. Hilbejêrt. Hilbejêrk. Ya gum hûd hilbejêrê jolê hilbejêrk. Bawer ke xweş e. Hilbejêrk. Bawer ke nav ser tedbîq dibe û navekî xweş e û ser çî çê dibe yani. Hilbejork lo hilbejork. Hilbejork. Hilbejork erê. Ha hilbejork lo ez xeletîm. Hilbejork û hilbejêrk. Eywa hilbejor û hilbejêr. Yani hilbejor û jêr. Ana ame îdî hilbejor. Axleb ya gumhoş pê hilbe ewil pê çê banî hilbejork. Eywa. Bawer ke fikrê te xweş e. Te navekî wisa te nêzîk çê kir te bawer ke. Ez jî li ser zimanê Kurdî li ser zimanê Kurdî xebata min heye. Hilbejork. Yani miş xwe re ha niha te pirsî ji nû ha niha di vê deqê de Allah Teala avête ser zêhna min. Nizanim îdî wekî dî di ferhengê Kurdî de Kurda çi nav ji xwe re çêkiriye nizanim. Lê min ji xwe re niha ev çêkir. Ez bawer dikim heta niha navê wê tune ye bi rastî tiştekî eno ku Kurdan bêjin çêkiribê eno hatibê belavkirin navê vê mes'edê bi Kurdî ev e heta niha min lê guhdar nebûme min pê nebihîstiye jî bi rastî. Bes zimanê me yê Kurdî bi rastî jî feqîr e yanî tiştê wisa pê kar nakin pê xebat nakin. Wê rojê ez layîfekî de bûm nîqaş ser te hate kirin min jî guhdar dikire min yekî got got Mala Abdullah nivîsandiye Malay Abdullahê Kurd got ji bo vê pirsanê me jê pirs kire û me nîqaş kire Mala Abdullah gote min di mehkemên Tirka de me mehkeme vekir me mehkeme çêkire got talîkî jî min hêla ku mehkeme qebûl bikê ez wek Kurd were me qebûlkirin û wek Kurd jî navê min were nivîsandin. Belê. Ya min got bawer bike yanî hemû hurmet û qîmet û îhtîram ji bo vî însanî. Yanî însanekî wisa mehkeme çêkiriye ji bo ku navê xwe yê Kurdî deynê ser pasaporta xwe û bi Kurdî werê naskirin yanî bi rastî tiştekî cihê hurmetê de yanî gelek hurmet ji bo te. Belê wala navê min di fermiya. Di resmiya nasnameyê di pasaportê de Kurdî Abdullah Kurdî. Abdullah Kurdî navê min e. Çawa qebûl kirin, çi te pirsiyan, tu dikarî nekî wisa biaxivê serê? Qebûl kirin yanî wê demê qebûl ez niha ban ez bawer nakim qebûl kiribana wê demê qebûl kirin. Astengî ji te re çêkirin? Na ti astengî çênebû. Negotin çi bû çi vî navê ne tê dibêjî dixwazê çê bikî tê hedefa te çi ye armanca te çi ye? Napirsîn lê peyre bû pirsgirêk. Ew napirsin lê piştre piştre ez ketime bin çav de yanî. Zîndanê de. Ez ketime na na nego yanî neketime zîndanê de. Muraqebe çavê wa li ser min bû yanî. Aha belê belê. Ser çavan hatin evê ha moderatorê me nû hatin. Aleyküm selam rehmetullahi berekat. Evî hevalê gotiye ma İslamê çi da me Kurda? İslamê neda hemû Kurda. Kurdê ku İslam qebûl kirin ew ji tarîtiya kufrê derxistin var ronahiya îmanê ve. Yê ku İslam ji xwe re qebûl kirin, İslamê feyde li wan da. Û yê ku İslam qebûl nekirin, tişt ti feyde neda wan. Elhamdulillah me dînê xwe nas kir, me Rabbê xwe nas kir. Em ji tarîtiya kufrê derxistin va ronahiya îmanê ve. Em ji ebdîtiya ebda derxistin bal ebdîtiya Allah Teala ve. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ji razî bê. Ev hesabê me nû a gelê temaşevana. Temaşevanê me zêde nabin zam çima ya. Eva kafira laneta Allah Teala li ser wa bê. Kavana bor bor. Navekî xerîb. Aleyküm selam derbirî. Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Sabah xêr Samet. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava Sayda bor gelek keyf xweş bûm. Weşana we çima çend roja Sayda kilît kirin weşana we çawa? Na ev hesabê me nû e. Ew ê kevin 26,000 bû. Ew hate girtin taqîbçiyê 26,000 bûn. Ewa kafira ew girt îdî ev ya ê nû e. Ev hê nû vebûye malûma kes pê nizanê. Erê Seyda ez gelek em hinek ber xwe ketim me got Seyda ça bû xêr e ji Elhamdülillah şükür. Bira kafir ha kilît kin ha kilît kin Seyda em ê yê nû vekin inşallah. Allah Teala laneta xwe li kafira bike. Cihê kafira cehennem. Amin amin. Û tobe nekin wala cehennem li benda wa ye. Na Seyda ew tobe nakin. Ew tobe nakin. Wekî ezabê qebrê bibînin wî çaxê ew ê fehm gelek bikin kafir lê wala Müslüman dibin. Gelek kafir Müslüman dibin lê lê Müslümanê me jî ê nezan. Mesela ji va kafira li Ewropayê tib ê zane Müslüman dibin. Yani ê xwendevanê pêşketî tên İslamê nas dikin. Yê aqil İslamê tib Seyda. Lê ê me got dibê em bûne kafir ew berê tiştekî nizanî yanî cehaleta wa ji dînê wa hebû dînê xwe nizanîbûn a di valayiyê de bûn a di valayiyê de bûn îdî nego İslam nas kirine û dev ji İslamê berdana. Ev însanê got bê ez Müslüman im û ez dev ji İslamê diqerim. Yan İslamê nizanî cahilê bi İslamê ye. Ev sebebek. Yan ji bo ku di kafirtiyê de menfîeteke wî ye dunyewî heye ji bo wê menfîetê diçê. Yan jî tiştekî mesela dilê wî dixwaze ji ku di Müslümanetiyê de nikarê bike di kafirtiyê de îdî serbest wê kê îdî lo manê. Yani ji bo wê şehweta xwe, ji bo wê xwesteka dilê xwe. Mesela miriyê tiştekî ye. Miriyê tiştekî ye. Ê wî tiştî di İslamê de nikarê bike. Şehweta wî, dilê wî wî tiştî dixwaze. Ne illa şehweta cinsî yanî. Ku me got şehwet ne mana illa cins. Şehwet yanî dilxwazî, tiştê ku dil dixwaze. Wê dilxwestika xwe nikarê di Îslamê de pêk bênê. Îslam musade nake. Nuqta wî ye zeîf ew der e. Êdî wî tiştî di kafirtiyê de rehet karê bike lomanê ser wê dilxwaziya xwe diçe dibe kafir û yan jî menfîeteke mezin jê re di kafirtiyê de heye lomanê diçe. Erê. Nedîna xwe bidê de. Saîda em bêjin wek mînak bibaxşîne Saîda vira Rûsyayê Rûsya dewleta Xrîstiyana ye de em bêjin dewleta fila ye. Rûsya keko ew ke keşîşê wana gelek têne ser İslamê de ew ne aqil têne ser İslamê de keko diçin hec de meriv lê dinêre hewasa mêrê pê tê maşallah. Olan Avrupayê gelek gelek keşîşê wa gelek keşayê wa Müslüman dibin. Lê wilo zaf dernakevine medyayê. Medya Erê sîstema dijî wana rast e rast e Seîda. Ewana lê ew da Seîda ez dibêjim Daîş seba çi lê derxistin ew çêkirin ew sîstema Daîşê wana tirsiyan çimkî Ewropayê Xutbê em bêjin alimê Îslamê wira yê em ê lêktsiya xutba dikirin sedan bi hezaran Ewropî bûne musulman da ewna ji wê tirsiyan wê dînamîkê tirsiyan û piştî wê Daîş çêkirin ji rûyê Îslamê hinek em bêjin ça rûyê Îslamê reş bikin Xwedê rûyê wan reş ke ew tu wexta nikarin tiştek îsa bikin. Allah Teala selametiyê bişêne ji hemû nexweşiyê Mislimanan re Allah Teala şîfayê bişêne inşallah. Amîn amîn. Û ji xêrê Misilmana? Walla Na na tiştekî pirseke adî ye ez bawer dikim an. Walla ho karê bixwaze yanî insanê kafir jî bê gone neyarê İslamê bê yanî kafirekî normal bê. Dijminayî û neyartî bi Îslamê re ne kêm hûn şîfayê jê re bixwazin mesela cîranekî me yê kafir hebe î nexweş be em hene serdana wî em bê Allah Teala te şîfa bike û ne guneh e dînê me jê re misade dike. Wê ew dua qebûl bibin yan jî na mala? An feqet dua li ser misilmana tenê tê qebûlkirin? Na na ho karê ji yekî kafir re jî ho dua bike ho bê Xwedê sebrê bidê te û Xwedê şîfayê bidê te. Yani bê go dua wî Mislimanî qebûl bibe. Lê kafirekî go dijminayî bi Îslamê re dike. Mesela em nihayî nexweş e nikarê dijminayiyê bike. Gava rehet bû wê dijminayiya xwe dewam bike. Em jê re dua nakin. Em nabê Ha me bê Allah Teala wî hidayet ke. Allah Teala wî hidayet bike. Em ê wilo bêjin Allah Teala wî hidayet bike. Mesela Yehudiyê Medînê cîranê pêxember bûn aleyhissalatu vesselam nexweşiya wa çêdibû pêxemberê me diçû serdana wa. Diçû serdana wa. Heta kurikî Yehudî cîranekî wî zarokek û 14 15 sal hê zarok bû xort bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam çû serdana wî û dît ber mirinê de bû. Pêxemberê me got kelîma şehadetê bêna da tu ji cehennemê rizgar bibê ez qiyametê de şefaetê kar bim ji te re bikim. Kurik li bavê xwe mêzan. Li bavê xwe mêzan yanî ma ka ez Musliman bibim an nû. Bavê wî got got biya bavê Qasim bike. Got biya bavê Qasim bike. Bavê Qasim yanî Muhammed. Kurekî Muhammed aleyhisselatü vesselam navê wî Qasim wî navê wî kunya wî Ebul Qasim bavê Qasim bû. Rabû kurik kelîma şehadetê anî Musliman bû. Pêxember aleyhisselatü vesselam zav kêfxweş bû got elhamdulillah şexsekî dî jî ji cehennemê xilas bû. Yani bi rastî jî em mewduanê gelek muhim e û mewduekî gelekî kûr e jî Mala Abdullah. Diba me wek wek Xristiyan em nivîsandiye heker keşe bê, heker mala bê, heker şêx bê, çi kes bê ku li ba wî hezkirin tune bê ew Xwedê nas nake. Ji bo ku Xweda hezkirin e. Ti kesê ku bêje ez ji Xweda hez dikim û Xwedê bi çavê xwe nedîtiye û cîranê xwe bi çavê xwe dibînê, însanê dora xwe bi çavê xwe dibînê, nikare ji wa hez bike, ew Xwedê nas nake, wî hezkirina Xwedê nedîtiye. Ya wana Ev meşkeşe bê ev kî bê evanê. Wexta ku belê. niha em dibêjin meselen ji kerema te musaîd bide. Em dibêjin niha wek her demî jî tu bi xwe timsanekî zaneyî bi rastî tê. Her demî we'z heye û her demî jî mintiq heye heqaiq hene. Di we'zê xwe de heta em wek xiristiyan jî meselen wexta ku em dêrê de we'z dikin em şiarata didin û xwe xîtaba didin ez nikarim bi te re wê nîqaşê bikim. Ji bo ku ewanê cuda ye awaya wexta ku bi te re nîqaş dikim na bi mintiq bi delail tiştê ku ayetê hatin nivîsandin bi te re nîqaş dikim. Meselen em bêjin Wek te got inu bi dehê insana nizanim bi sedê insana keşe û nizanim çê dibine misilman. Insanê ku zane, insanê ku dixwînê. Gor fikrê min, gor dîtina min yanî ez eksê wê nadibînim bi rastî. Ez dibînim insan bêhtir meselen di rojava de li ba me çi piştî ku şerê DAIŞ'ê, piştî ku tişta ku di rojava de çêbûyî, Piştî ku miletê Rojava gelek heqaiq tişt bi çavê xwe dîtin, tê de jiyan kirin. Gelek ji wana gotin em vegerin bibin Êzîdî, gelek ji wana got em bibin Xiristiyan, gelek ji wana got em bibin milhid. Û tebî miletekî Rojava di nêva wan de insanên nivîskar hene, insanên şuara hene, insanên yanî bi hezarê insana zane û museqif hene. Nisba herî Museqif jî gelek bê min mezin ev got yanî Yekî Kerem. ku îslama xwe yekî ku îslam baş nas kiribê. Ku îslam baş nas kiribê welew şivan û gavan jî bê. Ne mektebxwendî bê û ne museqif jî bê, ne nivîskar jî bê, ne profesor jî bê û ne camîe û unîversîte û fakulte jî nexwendibê. Şivan û gavan jî bê ku îslama xwe baş nas kiribê. Ku dunya alem ji îslamê vegerê Ew ji îslamê navegerê. Dinya alem hemû vegerê ew bi tenê bimêne ji îslama xwe navegerê. Ev qasê got bê berê musilman bûne û bûne mulhid ya bûne yezîdî ya bûne filan wa îslam yek misqalek îslam nas nekirine. Yek misqaleke tenê wa gotiye qey îslam heme li mêj e. Yani got rojê pênc ayete hereketên mêjê kir tu musilmanî û tiştekî dî ji îslamê fêm nekin ha ewê wilo çi qasê Ku bo musliman yanî muslim goye musliman e. Ji îslamê der neketiye. Yanî ti kes ji îslamê der neketiye û nebo file. Ew ê ku bûne file ne di îslamê de bûn kî? Yanî berê jî ne di îslamê de bûn. Berî ku bê em bûne file bûne mulhid jî a na di nava îslamê de bûn ki heta ku der bikevin jî. A berê jî ji îslamê derketîne lê navê wa musliman e. Ji îslamê ti tişt nas nekirine, êdî lê hê navê xwe nedanîbûn xeyrî muslim yan mulhid yan êzîdî ew nav li xwe nekirin. Êdî vê dawiyê ew nav jî li xwe kirin. Na xwe berê ew bûn. Na na hema yekî tenê bê nişanî min bike ku berê îslama xwe baş nas kiribê û êdî ji îslamê derketibê. Yek kes nîne. Bila werê ez ê pê re tehediyê kim bila werê ji min re bêje te di îslamê de te çi kêmayî dît? Were bêha min ev tişt di kêmayî di Îslamê de dît, ji bo vê kêmayî ez derketim û êdî ew tiştê ku te di Îslamê de kêmayî dîtî, te di wî dînê dinê de te bi timametî dît ka ji min re bêje. Bila ji min re bêje. Wela weke niha ez ê bêjim telefona min ya Samsungê bû. Ev uyguleme tê de nebû. Min çû telefoneke Redmî ji xwe re anî, di Redmiyê de ew program hebû. Ka bila ji min re bêje. Tu Samsungê tu çûyî Redmiyê. Te çi di Samsungê de nedît? Çi ji te re lazim bû? Kîjan program di Samsungê de ji te re lazim bû û nebû? Te çû te di Redmiyê de, te di iPhoneê de te dît. Ji min re bêje. Bê wela aha ji bo vê programê. Ev program ji min re zehf lazim bû. Min di Samsungê de nedît. Min jî dev Samsungê berda min çû ji xwe re Redmi iPhone kirî. Yan iPhone min kirî. Êdî bila ji min re bêje. Te di Îslamê de te çi nedît, te çi kêmayî dît û ew tişt te çûyî dît te di va dînê dinê de te hebû tu ji bo wilo çû. Bila ji min re bêje ez êdî cewaba wî bidim. Niha em wek a kerem ke ser çava. Heval Roman tu Xrîstiyanî erê birê min. Erê. Belê. Heval Roman hûn ya Xrîstiyan em jî vira Xrîstiyan bi rex me dêre heye du cînarê min in. Ew jî nizam kîjan ew kin lê ya we hûn tênê bal keşîş de hûn divên gunê me efû ke rast e şêsa hûn jî dikin ya weysa ne? Wekî hûn Yani tênê em tên dê dê bes bes yek wekî yek hûn ji kerema tênê te em dêrê yek yek ji kerema te heval ji ber ku em ji te fam bikim baş. Eno em wek Xristiyan em tên li dêrê de û em ji keşe re dibêjin gunehê me efû bike. Te wisa got? Are are ew çi heye ya hûn jî sa dikin? Yani ji min pirs dike tiştekî wisa heye. Are heye çek sa. Ê ez nizanim te çûyî kijan dêrê û te çi dîtiye heta tu wisa dibêjî ji ber ku pirsekî ecêb e teban tiştekî wisa tune ye feqet em bêjin guneh çawa efû dibin xiristaniyê de lazim ewil tobe bikê lazim ewil tobe bikê ev baweriya me tu tobe nekê tê gunehê te efû nabin ev yek Ya di dua meselen Îsa Mesîh em qebûl dikin ser xaçê, ser selîbê bû qurban ji bo gunehê me de û lazim e em tobe bikin çi gunehê dîtir nekin. Wexta ku ez îro meselen ez bêjim min gunehek kire ez sibî dîsa guneh dikim, ez dîsa guneh dikim çiqas tobe bikim ava ne tobebûn e. Tobebûn çi ye? Çi mana tobe ye? Tobe ku ez her tiştekî dikim meselen bi istimrar ez dikim. Wexta ku ez dibêjim tobe lazim e ew tişt nema werê kirin. Ez hosa. Tiştekî hosa tune ye eno eno. Tên werê te qemera şandiya an te bêhemdî xwe şandî umudum. Umudunsun te qemera şandiya tu bixwazê were an te bêhemdî xwe qemera şandiya. Rus ewka wana kîjan e? Hûn tu Katolikos î yanî kîjan Ya ewka wana te ye? ya hûn çawa aqilê min nayê ya hûn çawa hûn dibê Îsa Xuda ye, kurê Xwedê ye û hûn dibê hatiye qurbankirin û hatiye kuştin li ser xaçê ya û Yehûdiya hat wî kuşt. Pirsek Yani Mala Abdullah ey tu bawer nakî enu enu tu bawer nakî enu İsa Mesîh hate ser salîbê yan ser xaçê mir roja sêya Hûn dibê Xuda ya û xwe baweriya me de Allah Teala dê wema qetelûhu wema salebu însaneka ew jî weke me însaneka bixwîne ayetê bixwîne ji kerema te vê ayetê bixwîne kahîdî kahîdî ez ê bêjim yani İsa jî İsa jî weke me însaneka ji dêkê çêbû weke me ji dêkê çêbû bavê wî nîna ew jî însaneke ne Xwedê ye û ne kurê Xwedê ye. Em dibêjin digel ku însaneke ew jî ebdê Allah Teala ye û nehatiye kuştin wa ma qetelûhû wa ma salebûhû wî nekuştina û wî nedaliqandina. Bikem lêna ayetê ji kerema te. Bel şubbihe lehum. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim û ez ê mecalê dime te. Yani kahêdî ne min pirsa xwe xilas nekiriya. Ê me digel digel ku em dibê ebde jî insaneke jî nehatiye kuştin. Îdî êwe hûn dibê Xuda ye û hatiye kuştin. Ya em dibê ne em dibê insaneke jî û kuştin nedîtiya. Tu dibê wela Xuda ye û Xuda hatiye kuştin, kurê Xudê ye û hatiye kuştin. Kurê Xudê jî gere weke Xudê bê. Yanî çilo hatiye kuştin? Hûn vê baweriyê em fêm nekir yanî. Rast e Seîda rast e. Meriv logîka logîka Xrîstiyana meriv fehm nake û Xweda ji te rê bê kuştin de estexfîrullah Xweda ji te rê bê kuştin de. Baş e. Ji kerema te Mala Abdullah ji min re tefsîr bike bi zimanê Kurdî çi mana ayetê ye ku hatî nivîsandin. Wa ma qetelûhu Allah Teala dibêje kî van Yehûdiya Îsa nekuşt. Wa ma salabûhu û wî nedaliqandina wî li salîbê nexistina ê nexwe Çima ew wilo vir bela kirin bel şibbîhe lehum. Bel şibbîhe lehum. Ji wan re wilo hate teşbîhkirin. Êdî teşbîh kirin bes kerema te kî teşbîh kir? Na na. Çilo hate teşbîhkirin? Yani teşbîh kir ji me re enu evê hinê İsa Mesîhe hate salbandin. Na na mana wê mana teşbîh eva. Yani van Yehûdiyê ku hatin kuştina wî Ji dêla ku Îsa bikujin, bi xeletî hevalekî xwe kuştin. Bi xeletî yekî dî kuştin. Wa jî got, Êdî ji bo ku virra xwe bela bikin ku wela ku me Îsa kuştiye. Allah Teala dibê bel refe'ullahu îleyhî, min wî hilda cem xwe. Allah Teala dibê min Îsa hilda cem xwe. Mela ji kerema te wexta ku ew ê yek bi yek ji bo ku ev atanê were tefsîrkirin temam. Ewilî pirsekê ji te bikim. Yek ku xîdaê çêbike meselen. Temam niha ez ramanim ez. Ku şexsek li ber te re borî Xuda li ber çavê te çêkir. Eno ev şexsê hinê raman e. Kire di çavê te de eno ev şexsê hinê eyn şibihê raman da te. Û li ber te re borî te got te bi çavê xwe te dît û Xwedê li ser çavê te çêkire eno ev şexsê hinê bû raman. Wexta ku tu vegerê malê tê, tê çi bêjê? Tê bêjê niha min dimeşiyam çareyê de min raman dît. Bes kerema te, kerema te. Ya bi xeletî daîm tiştê wilo çê dibe lo ya di wê xeletî de em hatin me êrîşî hindirû. Em ê gor gor ayetê. Bes mecalê bide min ji qurban mela. Niha em ê gor ayetê. Ayet çi dibêje û çi mana xwe ye û tefsîra xwe çi ye. Ez dixwazim tu min bidî fêhmkirin. Wa ma qetelû wa ma salabû bel şubbihe lehum. Bi mana çi? Bi mana enu şexsek dîtir Yehûdiya girtin, salibandin û li ber çavê wan hemû a çîbû enu ev şexsê hinê ev hinê Îsa Mesîh e. Rast e yan cê na? Na na nego eynî sûretê wî bû sûretê Îsa na na. Ji min re şerh bike vê ayetê tamam kerem ke. Nabe sûretê wî eynî o ke te lê mêzan tam sûretê wî Îsa. Ya bi xeletî canem ho can yek berim ho re derbas dibêm ho bi xeletî dibê qey ew a yan cilekî wî weke wî ye yan wilo bejn û bala wî peyra ho dimêz gavam ho kurd lê dimêzênê go ne ew a. Serê ewil mesela ji çakêtê wî mesela hevalê min jî Di nava çar hevalên min jî çakêtekî wî reş bû. Yekî çakêt reş di ber min re derbas bû ez ê bê qey ew a. Gava ez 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 di bakimê de berê xwe dê min ez mêzênim ne ew a. Yanî ji min re ewil wilo çêbû. Ewil wilo çêbû gava min kar kir ez wî bikujim. Min wî kuşt û min halo lê pişta wî yê li min bû. Min got qey ew a. Pişta pişta wî li min bû mîsal ornek. Pişta wî yê li min bû min wî kuşt. Min got qey ew a. Çakêtekî reş jî lê bû. Ê gava min halo êdî min çû rûyê wî mêzan ha îro ne ev a. Min mêzan got ne ew e jî bi xeletî min wî kuşt. A ez ê bê çi êdî Yehûdiya eynî wilo hate serê wan rabû ew vir dîsa bela kirin got me Îsa kuştiye. Lê belê peyre wa jî fêm kir wa bi xwe fêm kir got ewil got ew e piştre got kuştin fêm kirin got ne ew e. Lê dîsa jî li virra xwe nequlibîn li virra xwe dewam kirin got wele me wî kuşt û êdî filaha jî bawer kir. Mela ez û te bawer dikin. Yani tu bawer kê ku hatiye kuştin. Yek yek. Tu bawer kê ku hatiye kuştin. Mezin Kur'an dibê ne kuştiya. Yani tamam. Bisekina. Ya tu ana tu dixwazê ji Kur'anê delîlê derxê ku bê hatiye kuştin. Em niha ji gor ayetê Kur'anê em ê bixwînin ser Mesîh kî ser Mesîh hatiye kuştin yan jî nehatiye kuştin. Deka deka me derxet Kur'anê de çilo tê fêmkirin ku hatiye kuştin. Deka bêje. Tamam. Niha destpêkê de yekemîn ez û te her du jî em em muttefiq in, em bawer dikin şexsek hebû Îsa Mesîh. Navê wî Îsa, navê Mesîh e. Em çawa bêjin em em bes em muttefiq in ev şexsê ne hebû beriya 2000 sal. Û ez û te muttefiq in jî hadîsek çêbû ji bo ku vîna bikujin. Muhawilek çêbû vîna bikujin. Wî biselibênin. Gor Quran jî behsa selîbê dike û Încîl jî behsa selîbê dike. Nû Yehûdî vî şexsênê bigirin bînin ser selîbê. Quranê de jî behsa vê hadisê kiriye û Încîlê de jî behsa vê hadisê kiriye heta niha ez û te muttefiq in. Vî şexsênê wê bikujin yan jê na. Em ê li çi vegerihin? Em ê li tişta ku hatî nivîsandin em ê lê vegerihin û bixwînin, şerh bikin. Eceb çi vî şexsî re çêbû? Gor Quranê gor Încîlê. Em ê ser her duka bixwînin. Quran dibêje çi? Em dibêje wema qetelû wema salabû yanî nehate kuştin û nehate salbandin bel şubîhe lehum. Yanî te got jî şexsek aniyan ew daleqandin û kesê ku di hadîsê de hazir bûn li ber bîmane li ber çavê wa çî bû û nû va Îsa Mesîh e va ser xaçiye va hat salbandin. Nebû şiklî lo. Kîjan şiklî ji min re şerh Ya bila bila welo bi wî şiklî jî bê. Tamam bi şiklî. Bizene bize bize bizene. Çizem bê min e sualek işte. Hêdî lo. Kerem. Ka bisekine lo. Kur'an eşkere bê we ma qetelû wî nekuştina. Tu vêya eşkere eşkere 100% got bê wî nekuştina. Tu çima wê dirê fêhm nakê? Lê tu çima bel şubîhe lehum tu ji şubîhe lehum. Ka hêdî. Çima mana? Bisekine bisekine. Wa ma qetelûhu eşkere eşkere 100% dê fêmkirin ku wî nekuştiya. Tu çima vê nagirê asas? Tu çima bel şubîhe lehum tu wê şubîhe lehum tu bi kotekî tu zorê zorê tu kuştinê jê derdixî? Çi mana wê ye? Yani ez û te gor Quran nivîsandî eno şexsek anîn eno şexsek anîn mela Abdullah ji kerema te eno şexsek anîn ber çavê wana şebîh şebîh çêbû. Xuda ber çavê wana tarî kire, No, no, yanî wek no. xideekî çêkire, wek leystokekî çêkire, eno va Îsa Mesîh e, va me selibande. Ê Lê tamam Îsa bila wilo Mesîh bê. bi xwe çi kir? Şexsekî dî li ser sûretê Îsa çêbû. Ê de bila weke te bê. Ê. Çi zembê min e meselen ez wek xiristiyan çi zembê min e eno li ber çavê min çîbû va Îsa Mesîh girtin va selibandin. Kî ev tişta hinê çêkire? Xwedê ser çavê min Ya ma çêkire eno fêm va ber nak ya ma tu fêm nake ya min got cana ya ana tu di sûkê de derbas dibê min sîlah da destê te min got here filan keso bikuje. Min got here evê he neyarê min e here wî bikuje. Min şeklê wî da te fotoğrafê wî şanî te kir min got here bikuje. Tu çûyî te yekî din te yekî din te bi xeletî te kuşt ji pişt ve te got qey wek te got qey ew e. Eynî cile lê bûn eynî çakêtekî reş lê bû te got qey ew e. Hê te rûyê wî nedîtî te wî kuşt. Te rûyê wî nedîtî heta te hevalê xwe kuşt. Tu pêşeş heb hevalê xwe hûn çûn got hûn êrîşî ser bikin ji dêla got tu wî bikujê te hevalê xwe bikujê. Ji bo got di tiştikî de hevalê te û ew weke hevdû bûn. Peyre tu mêzan heylo ji dêla got ez wî ez ez Îsa bikujim mêzan min hevalê xwe kuştiye. Te hevalê xwe kuştiye û peyre piştî got we kuşt hûn fêm dikin got ne ew e. Hûn fêm dikin got ne ew e. Lewra we rûyê wî dît. Ne got yanî bi timamî heta hetayê hemû kesî dît got Îsa ew ew eynî ew e. Ji pişt ve çakê cil eynî cil e. Ornek tênim mînak tênim. Lê piştî got te berê wî zîviran te rûyê wî dît te dimêzêne got ne ew e. Yanî va bi xwe jî fêm kir. Di wê kêlîka kuştinê de got derb lê xistin, xeletî lê xistin, bi xeletî ji dêla ku Îsa bikujin hevalê xwe kuştin. Piştî ku mêzandin heylo fêm kirin ku hevalê xwe bi xwe kuştina. Peyre fêm kirin. Heval roman derket Seyda? Derketî ona. Em bên vira Seyda vira rexme dêre heye tînin ew dikin îçikê heye alka golê ya ji teriya tê çêkirin Seyda. Tên dixwin divê ev xûna Îsa pêxember estağfirullah. Ew Xristiyanê vira. Ya tiştekî ya bawer ke di dinyayê de ji vê baw bê di dinyayê de ji vê baweriya Got bê Îsa kurê Xwedê ye, ji vê baweriyê pûçtir di dinyayê de ez bê ti bawerî nîne. Yanî got bê Îsa Xweda ye, kurê Xwedê ye. Yanî bawer ke ez bê ji vê baweriyê ti pûçtir. Yanî ê got ji agir re îbadet dikin. Wellahî kanî ji agir re îbadet bikin. Got ji çêlekê re îbadet bikin. Yanî li ber nisbeten ha. Nisbeten tu bidê ber Yanî got bê Îsa Xuda ye, Kurê Xwedê ye, ji vê baweriyê pûçtir û nakokîtir, muxaliftir ti bawerî nîne. Ev alima filan çilo xwe vê digire nizanim. Xwedê aqilê wa wilo ka bila welê roman ketiye. Roman. Bibûrin barke ez şebeke çêbû dizam çawa bû ez ê belê. Heval roman pirsa kîme te hebû birê me. Em bêjin hûn diçine dêrê de. Ya te bê Îsa Xwedayê çilo Xwedayê we tê kuştin ya. Em bersiv bidin mela destpêkê de te derketim te re ez ê bersiv bidim. Tê pirsa xwe bikî heval yan ez biaxivim? Biaxive biaxive heval. Baş e. Niha wexta ku ez Mela Ebdullah meselen ez derkevim ser şari'ê dibê ku ez şexsekî bişibihênim te evanê ser mistewayê şexsî. Min şexsek dişibihê te, min yek şibihande te. Min got eveya Mela Ebdullah yan jê ne. Ez nêzîk bûm min nas kir evaya ne tu wî. Evaya tiştekî tebîî ye di însan de çêdibê. Piştî got ez kuştim, piştî got ez kuştim te fêm kir got ne ez im. Tamam ez te got qey ew e ez kuştim, peyra haylo te mêzan got ne ew e. Tamam Mela Ebdullah. Evanê halekî tebîî ye di însan de çêdibê. Ez sarekî bînim ez bêjim ev saranê mala sara mala Abdullah ye ber min re hat nîzîk bû a ev ne mala Abdullah ye. Ama piştî ku îş derbas piştî ku te piştî ku te seyara min te reşand. Û te ez tê de kuştim, te got qey seyara wî ye. Ê bi hezara seyarê weke min hene. Piştî ku ez hatim haylo te mêzan wala me zilamekî dî kuştiya ne ewa ne îdî heta wilo jî Xwedê Teala Îsa pêxember xilas kir hilda asîmana lê wan hasil Yehûdiya vira xwe dewam kir. Got wala me wî kuşt û filah jî bawer kir û ev hezar ev 10,000 salê wan e bawer dikir. Baş e. Û digel got dibê Yehûdiya mezin e. Digel got hûn bawer dikin hûn dibê Yehûdiya pêxemberê me kuşt. Na na dev ji pêxember hûn dibê Xwedayê me kuşt. Û hê jî hûn hez ji Yehûdiya dikin û hê jî hûn ji Yehûdiya hez dikin. Ya hûn dibê Yehûdiya Xwedayê me kuştiya hûn ji wan hez dikin ya min tiştek ji we fêm nekin. Tamam, tamam, tamam. Te tiştekî xweş got bi rastî. Baş e. Ji bo ku yek yek were em nîqaş bikin, ji bo ku gelek pirs çênebin, gelek em karibin yek yek bersiv bidin ser nîqaş bikin. Ya yekemîn ne ser mistewayê şexsî bû eno ez Îsa Mesîh şexsekî Îsa Mesîh girtin kirin zîndanê de çû birin kuştin kes li wê derê tune bû. Wexta ku Îsa Mesîh ewelen girtî bû hate girtin, celid hate kirin, celid li pişta wî xistin, lê xistin û miletê Yehûdî jî li wê derê hemû jî hatin ji bo ku hadîsê bibînin. Dawa kuştinê kirin ser Îsa Mesîh. Gote ez kurê Xwedê me. Evanê nehate qebûlkirin di nêva Yehûdiya de, gotin lazim e em wîna xaç bikin, lazim e wîna îqab bikin. Hadîse wisa tê tefsîrkirin, tîsa tê nîqaşkirin. Ew wî miletî û bi eskera re Mesîh birin cihê ku îqab tê çêkirin. Ne pênc insan wir bûn, ne 20 insan wir bûn, ne 100 insan wir bûn. Gor kîtab dibêje yanî miletê mintîqê hemû hatin. Hemû hatin ji bo ku bibînin wê vî însanê nê xaç bikin. Hadîse wisa hate çêkirin Mela Ebdullah. Tamam yani di nêva cê de bawer dike ku hate kuştin. Tamam hûn bawer dikin ku hatiye kuştin. Tamam bila wilo be. Ji pêş wî qamile. Ez tekmîl bikim ez kerema te ez ê mecalê bidim te ez. Li ber çavê van miletê ku li vê der hazir hemû wa dît ev şexsênê aniyan Îsa Mesîh bû ser darê deynan, ser xaçê deynan, ser salîbê deynan destî bizmar kirin û lingî bizmar kirin û salîb bilind kirin. Ma wisa ma heta ku mir. Tamam? A pirs ev ye. Yani ew çawa Xuda qebûl kire meselen Îsa Mesîh wîna bibê ezmana bê ku kes wî bibîne yek meselen ew bire ezmana ew xilas kir û şexsekî dîtir şiklî wî kire di şiklî wîna de aniyan ser selîbê û ew hate kuştin. Yani çi kire? Xidee çêkire. Yani bi mana Xuda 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 çêkire li ser çavê wana ji bo Yehûdiya û ji bo ku wî miletê hazir wan hewê ku sê wê dîtin. Tamam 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 wilo ya Xuda çilo tê kuştin ya ya zer ya ew ê goverê kuştin kêrî Xudatiyê çilo tê ya. Ez ê cewabê bidim ez. Ne te cewabê bidê nadê. Hew tu dibê Xudayê û tu dibê Xudayê Mela Ebdullah. Mesîh berî ku werê vê derê nibûet hene pêxembera ser Îsa Mesîh nivîsandiye. Wê çawa Mesîh werê, wê çi bikê û wê werê salibandin, wê roja sisiya rabê. Eva hinê wexta ku Mesîh hatî çima hat? Ji bo ku esbab hebûn Mesîh hate. Wexta ku ez bêjim ez insanekî gunehkar im û çi kesê ku gunehkar gor baweriya me çi gunehekî bikê lazim e ew insan îqab bibe û guneh li ba Xuda gor baweriya me gunehê piçûçik yan jî gunehê mezin tune ye. Çi guneh hate çêkirin ew guneha dijî Xwedê ye ku sîro mesela derewekî li te bikin Mela Ebdullah ew derew dijî Xwedê ye, dijî qanûna Xwedê ye ji bo ku Xweda gotiye derewê neke. Wexta ku ez derewê dikim ez dijî qanûna Xwedê dikim ez. Û kesê ku dijî qanûna Xwedê ew bike li ser wî na îqab tê kirin û îqab li ba Xweda çi ye? Mirin e. Ez gunehkar im, tu gunehkar î, kesek ji me nîne gunehek nekiribê, kesek ji me nîne şaştiyek nekiribê, kesek ji me nîne tiştekî nebaş nekiribê. Em hemû însan gunehkar in. Lê feqet însanê şexsê wehîd li ser erdê bê guneh mayî kî ye? Îsa Mesîh e. Heta Quran jî şehadetê didê, ayetê jî em dikarin derxînin, dikarin bêjin eno şexsê tenê ku bê guneh mayî Îsa Mesîh e. A Mesîh du tebîetê xwe hebûn mela. Ruhî wîna ruhê Xuda bû, ne ruhê însan bû û cesedî wîna cesedê însan bû. Wexta ku em dibêjin Mesîh hate mirin, bi mane ew cesed hate mirin, ruh namirê. Ruhê Xuda Xuda ye û ruhê Xuda ti cara namirê. Haşa ku ruhê Xuda bimirê. Ew cesed mire û roja sisiya nefsî wî ruhî ew ê di hundirê Îsa Mesîh de nefsî wî rihî em bawer dikin û cesedê Îsa Mesîh dîsa di nêva miriya de rakir. Wisa baweriya me ye. Û ayata di dua jî ji bo û ka mir yan jê na, meselen Miryem dibêje ez ê ji te vê sual bikim cewabê bide ji kerema te. Suret el-Miryem 33 dibêje Selamun ale yewmin wulidtu. A bi mane rojek heye Selam ser wê roja ku ez çêbûyim. Û selamun ale yewmin emûtu û selamun ale be'estu heyyen. Bîn behsa çi dikê? Behsa rojbûna xwe dikê û behsa mirina xwe dikê û behsa ku çûna xwe ya ezmana dikê. Va her sê tişta jî tîne ser zimanê xwe. Tu dikarî ji min re şerh bikî ji Na kerema na te na vê na ayetê? na roja ku ez welidî min roja ku ez ê bimirim mesela hê nemiriya. Em vegerine Hê ayetê çi nemiriya dibêjê wê em dîse şerh werê bikin. wê di axir zeman de wê dîse werê wê bibê ferdek ji ferdê umeta Muhammed aleyhisselam wê bi şerîata Muhammed wê mezinatiyê li dinyayê bike û yê selîbê bişkênê û yê xinzîr bikujê û yê bizewicê û wê hê fêm bikin fileh wê fêm bikin ku Îsa ne Xuda ye Îsa ebd e û peyra arê wê peyra bimirê Ew jî wê çend salekê bimênê wê bimrê û êdî roja ku em hemû êdî bi hev re ub'esu heyyen yanî mirî însan hemû wê bi hev re sax bibin. Hê nemiriye hê mirina wî çênebûye. Ayetê keremate yek yek Hê em mirina ayetê wî şerh çênebûye. bikin. Em Hê vegerin Îsa ayetê çi nemiriye. dibêje. Selamun ale yewmin wulidtu bi ma'na ewlî ez ê çêbibim û dibêje selamun ale yewmi emûtu piştî wê na ez ê bimirim. Erê hê Ya di nemiriye. duayê Niha li bimirê ezmanê ye ku ji ezmanê hat û şûnde wê bimrê. Ya sisiya nûka dibêje eb'esu heyyen. Erê ub'esu heyyen ku qiyamet e êdî mirî em hemû wê sax bin. Eb'esu heyyen bi ma'na ez biçim ezmana. Na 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 ub'esu Em heyyen. vegerin ayet. Na na Dikarê mana ayetê ub'esu derxînê heyyen. bixwînê keremate. Ew Derxîne bas bixwîne şerh bike. bas em hemû em hemû bi hev re Îsa û însanê dinya roja qiyametê mirî hemû wê bi hev re sax bin. Ub'esu heyyen mana mirî roja qiyametê ku sax bûn. Hingî hemû kesê bi hev re sax bibê. Arê arê. Ay ay ay. Molla Elî. Ka Molla Elî bila kerem kêm. Eyda Molla Elî. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ço ay Ser Seyda. seva. Ona başın can sağ Xuda sağ ona başın rahat bin. Xwedê ji te razî be. Seyda te hesab xwe re vekiriye? Wala min hesabek vekirlê ma çi hê temaşevanê ma kêm zêde nabin xelk zehf pê nehesana. Vî hesabê me yîn wê Têve nizanim. be bebe. Têve be Seyda têve be inşallah. Yekî yekî zindiqek bîne bira ta bira zindiqek bîne bira were jorê pê re xeber de. Têve be. Yani yekê zindiq çawa yek? Yani Hristiyan mesela qasda te çi yani yekê zindiq? Wala kî be ema ema dîn bira dîn bira bi yekê mesela laîq û yekê demokrat û yekê kemalîst û ê min ez sat dikim ê min wextê ku ez hesab vedikim ez kemalîstek pê re hinek pê re xeber didim û vedibe û seyda ez ji te re tiştek bêjim tu navê wana tu navê wan bêjî ji bo wî hesabê te tê girtin navê wan nebêje mesela ez nabêjim ez dibêm gay Ez sa dibêjim ku ev navê normal bêjim tê girtin min do got min do ji devê min derket hesaba te girtin. Yani navê wan nebêje navê e, işte Manokya'nın çocukları. Zargı Manokya bêje zargı Ha. Manokya. Wanê got fehşatiya pîs bi hevdû re dikin zilam û zilam navê wan germ hûn nebêjin. Erê se de navê wan nebêje. Tu navê wan dibêjî tê girtin. Nebêje femînîst, nebêje LGBT, nebêje gay, nebêje Yunanistan, nebêje Ermenî, nebêje fahişe. Mesela ev tek yasax min ez min ew kê TikTokê xwend. Hema hema TikTok li ber min hazir e ma ev çilo çêdibê. Têda newsa ye zanî çawa ye. Ya te şikayet dikin, ku ya te şikayet nakin. Ku vêga şikayet nekin tu van ew ka dibêjî ji te re uyarî tê ze uyarî uyarî tê zû zû nayê girtin. Ama ku te şikayet bikin ince wî çaxê ew dibe wî çaxê wan ew ki xeberdanê te dibine sebeb tê girtin yani demekî bê heqliye boşuna şikayet nakin ev demekî bak ev argo kelime dibêje. Niha ser ser vê mecalê ne Mela Abdullah. Ji bo ku hemû li ser kompûtere hene. Ev hevalê Radam ev hevalê Raman yê Fillaha yekî Xiristiyan e. Îdem behsa em behsa Îsa pêxember dikin. Ew dibê Xuda ye û kurê Xudê ye û hatiye kuştin û hatiye daliqandin. Ê kurê Xwedê ku kurê Xwedê be Xwedê ne ezelî û ebedî ye. TikTokê ji kerema te Mela Abdullah gelek gotin hene nav hene wexta ku mero dibêje ser TikTokê tiştekî hosa bi rotînî ji bo ku ewaya hemû komputer e feqet ev nav têne çêkirin yanî cih de xeber digihê wana yanî ser wêna tê eblagkirin yan tê girtin. A mesela niha nêva miletê İsraîl de li ser TikTokê ji bo ku gelek şer nêva wan tê kirin bes ino çê pel hebe TikTok hebe em bêjin elema İsraîl serê bê tiştekî İsraîlî serê hebe zû bi zû ew pel nayê girtin. Ji bo ku di tebîetê de wexta ku em bêjin yekî İsraîlî elem serê hebe cih de wên gelek kes li serê şer bikin pelawîn bigirin gelek li şer ser wan tê çêkirin. TikTokê dixwazê bi wan re alîkarî bikê zû bi zû pelê wan nagirê. Mesen gelek hevalê me hene gelek însan hene ez wan nas dikim çi dikin çin elemê Îsraîl dênin ser TikToka xwe yan tiştekî bi Îsraîl ve girêdayî bê dênin ser TikToka xwe çiqa li şer tê ser kirin çiqa dixwazin wî pelê bigirin ji bo ku ev vanê wek tê hesabkirin eno bi Îsraîl ve girêdaye yan jê wî xelkî ye zû bi zû hesabatê wan nayê girtin. Belê belê. Valla Seyda. Elî kerem ke tu dewam bika ez ê qederekî dî werim hema tu dewam ka. Ji vê Tu li dê virî neçe Seyda. heta ez werim. Ez ê tiştek nîşanê te bidama. Tu li virî? Bila teslîmî te bê heta ez werim. A bawer ke Ama çend deqî dî dikarim bimînim ez bes ji bo ku lazim e ez biçim hinekî îşê min jî heye bes em dikarin hinekî hevdû nas bikin em dikarin çekî hevdû nîqaş bikin berî serim. kerem ke. Spas dikim. Min û kek Mela Abdullah me ev ayeta hanê dixwende wema qetelû wema salabû bel şubihe lehum. Mela Abdullah jî ser vêna piçekê nîqaş kir hinek cewab da. Belê. Tu jî dikarî serê hinekî cewab bidê ji kerema te? Yani tu bi Tirkî zanî? Na bawer ke ez nizanim Tirkî. Erê. وما قتلوه وما صلبوه يقينا جيكي لو صادر باز به جيكي دل بل شبه لهم Di vir de divê Xweda dibe ku Hezreta Îsa natiye kuştin. Ayetekê mayîne dibe Xwedayê Teala ya wî li der cem xwe. Ya wî bir li cem xwe. Li der li cem semawatê. Ev jî ji ber wê di şerîata İslamiyetê de Hazreti Îsa natiye kuştin, Hazreti Îsa tê di qiyametê de piştî Hazreti Mehdî tê carekî dî were. Bi şerîata Pêxember aleyhîsselatu wesselam tê dîsa were û piştê wî tê qiyamet rabe. Tê êdî dinya xirab e. Îtiqada îtiqada İslamiyete, şerîata İslamiyete ev e. Lê belê ez vî bêjim ku em bêjin Hazreti Îsa miriye Geleka em vî bêjin ka li kur e? Ê diduwa, ê diduwa ku Hazreti Îsa miribe, ê kurê Xwedê nikare befanî, yanî heta asta şaş te re bêjim di dînê di dînê Hînduya de işte ji te re bêjim kurê Xwedê, qîza Xwedê, işte ev tev ev nayêne kuştin, ev tev nayêne kuştin, ev sax in, ev jî weke Xwedê ezel û ebed in. Ê ku tu bêjî Hazretê Îsa kurê Xwedê ye, Xwedê bi însanekî re bizewciye. Xwedê bi însanekî re zewciye û ji însanekî jî însanek çêbiye ê ev ev xwedatiya Xwedê xira xira dike, radike. Ji ber ku belê kerem çi. Spas dikim. Binêre heval ne di hedê nû de, di Încîlê de, ne di Tewratê de nehatiye nivîsandin û Xweda zewiciye û zarok çêkiriye. Û yekî xiristiyan tenê jî tune ye. Ti xêrekî xiristiyan bi tenê jî tune ye, ino wisa baweriya wî naye. Gereka wisa bawer bike. Gereka wisa bawer bike. Yekî xiristiyan bi ten zarokekî jê re jî xiristiyan tu pirs bikî Xuda zewac çêkiriye wê ji te re bêje na Xuda zewac çênekiriye. Tamam. Belê wexta ku niha mesela em tiştekî bawer dikin em ne. Ez niha dikarim bêjim o evînê misilman in diçine pêxemberê îslamê îbadet dikin. Ez dikarim li va xwe va tişt gotinê ha bêjim lê heqîqet ne wisa ye. Lê heqîqet tu dibêjî ev pêxember e em îbadeta wî nakin em îbadeta Xweda dikin li ba li ba te bawerî heye. A wexta ku tu bêjî mesin xiristiyan e gotina Xweda zewac kiriye ev tiştekî wisa tune ye. A ji bo vê na jî wexta ku me li hevdûr nîqaş dikê em bizanibin gor baweriya me baweriya me Na ez baweriya we zane ez xwe ez wî dibe min min çaw beriya me zanî dibêjî Xweda zewac kiriye meselen lawê Xweda çî bûye. Min êne min İncîlê min İncîl û ahîd û eskî ahîd û yenî ahîd min tev xwend. Fa bi min re heye. Ava li ku dê nivîsandiye Xwedê zewac kiriye? Ez te re bêjim. Li ku dê Xwedê gotiye min zewac kiriye ev kurê min çî bûye? Ba ba İslam İslam'da ve Mesih inancında günah ve bağış ondan sonra Ne, sana ne, söyleyeyim. Ji min re bêje ji kerema te ku dê Xwedê gotiye min zewac kiriye û zarok çî bûye? Ez te re dibim tê vî maneyê. Xwe tu bêjî na na min negotiye bi İncîlê İncîlê de wisa dibe. Ji xwe İncîlê de tiştekê wisa tune di ewkê de di îznê konsilê diye di konsila îznîkê de vî qerarê dan. Ew çi yanî? İncîlê de yaz nake. Çi yanî min fêm nekir tu tirkî dibêjî xebera min fam nekir. Ha di konsila İznik, İznik konsili. Malum. Çi yani? Ha. Pişte miladê, pişte miladê 300 hezar sal, pişte miladê e, alemê Hristiyan cema gihîştine hev e, gotin ka Çawa piştî miladê 300 hezar sal? Piştî miladê heta niha 2000 sal e. Çawa bû 300 hezar sal? Çawa? Te got piştî miladê 300 hezar sal. Tamam, piştê mîladê di hezara 300 di sala 300 de Aha, tamam. Ha, di sala 300 de li İznekê li İznikê alime Xristiyanê gihîştine hev di, di mesela teslîsê de müzakere kirin. Fêm kir? Hevalo niha bêjme te meselen Daeş ev kitêba hanî nivîsandiye, Siûdiyê ev kitêba han nivîsandiye, filan alemê Xristiyan jî vî bawer dikin. Vî vî nivîsandiye. Em û ez ne wî dibêm ne bêjê min çi? Bes ji kerema te mecal bide heval. İncîlê de xwe teslîs îtiqada teslîsê baweriya teslîsê di İncîlê de eyaz nake. Belê heye hosa bi tiştekî dî gotiye. Mesela Îsa Mesîh gotiye ene fil ab wel ab fiye. Ez ji bav im û bav jî ji min e. Bi mane ez ji bav kî ye? Xuda ye. Ez jê me, ez ruhê wî na me û ruhê wî na jî di hundirê min de ye. Ruhê me eynî ruhek e. Erê. Hosa hatiye nivîsandin. Xilas bû? Na. Na wisa. Mecal nadê. Bav bav mana bavê wedaye. Di zimanê di ziman Sade bav tune, Xweda direkt îlah e. Yani ez wî me, Îsa Ruhullah. Quran dibêje, Hazreti Îsa Ruhullah. Ev nabe mane ku Îsa kurê Xweda ye. Ev dibe mane ku Îsa temsîlciyê Xweda ye li ser rûyê erdê bi pêxembertî, bi resûltî. Bi nebîtî temsîlê temsîlciyê Xweda ye. Xwedayê Teala dibê me Resûla sande ser rûyê erdê ku qanûn û ku qanûn û nizamê me li ser rûyê erdê bi hukm bikin. Yani hani bi Tirkî dibê Allah'ın gölgesi, Allah'ın temsilcisi yani Resûlê Xwedê bi vî manê dûr de bav mane piştre ve kelime dibêjin bav piştre li Latîn bi zimanê Latîna de gotine bav. Ama İncil ne bi zimanê Latînê hatiye hatiye Hazreti İsa ne bi zimanê Latînê bi zimanê Latînê bû. Bi zimanê İngilîza bû. Na ê bi zimana ewil ku tu çi bi zimana ewil dibe ez ji ruhê Xwedê me. Ez ji wî me ew jî ji min e. Yani ez tiştê ku ez dibêjim hukmê Xwedê ye, tiştê ku Xwedê dibêje jî ê ku ez dibêjim e. Resulullah derheqê Muhammed de dibê ki ew nefsa xwe xeber nade. Ê ku ew xeber de ancak ji me ye, ancak wehî ye. Barkê heval hinek axaftinê te hene ez paş tê nagihim zanê ji kerema te. Tu zar jin fêm nakî ne wisa. Kurmanciya min zar ne ne baş e zanî. Ez Barke yani kurmanciya te Tirkî xeber didim. Hinek tişta aha hinek tişta tu dibêjî ez. Ez dibêjim ya Rebî ev çi dibêjê? Erê Ji bo ku tu erê Tirkî ez ji bo vê nacî ji kerema te. Tişta ku min fam kirî wexta ku tu dibêjê tiştekî zewac tune ye di kitêba pîroz de ez dibêjime te rast e û ez jî dibêjime te ew kitêba pîroz Încîl em jê bawer Tam ev dikin. ji kur derket. Tamam. Madem di kitêbê de yaz nake ez jî ji te Bes re bêm ji kur derket zanî ji kur derket. Tamam tamam bes mecal bide min. Ji Ê min Ha. wek insanekî xiristiyan ez feqet çi bawer dikim? Ez feqet ji Încîlê bawer dikim. Wexta ku tu min re xeber bidê meselen tê tu bêje na Încîl dibêje Valvêdê nivîsandiye Xweda zewac kiriye Îsa Mesîh zaroka wî na Na zewacê ê ne çêdiye. ê idam satine Bes yekî. kerema te mecal hema tu dikarî mecalê bidê qurban. Kerem ke. Wexta ku mesela tu bêje min va di Încîlê de nivîsandiye gotiye va Xweda zewac kiriye Îsa Mesîh çêbûye va zewacbûnê Încîl dibêje Temam va ji bo wisa Încîl hatiye herfandin, Încîl hatiye pêleystokirin, insana pêleystiye va wisa dibêjê. Ez ê bêjim te temam. Wexta ku ev yek. Ya di dua jî heval bawer ke ez dixwazim te re dirêj bikim, dixwazim nîqaş bikim. Bes va saet 12 û 15 deqe ye. Lazim e îşê min heye, lazim e ez biçim ez. Tamam Carek ez vî dîtir te re bêjim carek ez vî dîtir te re inşallah bêjim em hevdû bibînin em. na Em tamam ez dikarin em deqekî dikarin deqekî tiştek em te re dikarin bêjim. tiştekî xweş hevdû nîqaş bikin. Bes Belê belê. em bawer nakin inu Xuda zewac çêkiriye na em bêjin haşa. Na rast Em e bêjin rast e em qet tu min bêjin gudarê İsa nakî. Mesîh ruhê Xuda ye û cesedê xwe Ezanim jî ezanim insan tu e. çi dibêjî. Ez jî dibêjim Tamam. kî ez jî dibêjim kî ji xwe di Încîlê de yaz nake ku Xweda ku Îsa kurê Xweda ye. Ev li kur derket? Vêga te ayete kon ji Încîlê. Te got ez ez ji bavo me, bavo ji min e. Te fêm kir? Vî kelîmê, vî lafzê pişt re mana bavê dane. Di Na ewil de Încîl de zimanê nivîsandiye nivîsandiye û em Tamam baweriya me Katolîk ev ye. gudarî Katolîk ez xilas kim. Ez xilas kim. Di Qur'anê de farz ke, farz ke ku di Qur'anê de ayetekê ye. Di ayet de bi zimanê erebî dibê, bi zimanê erebî dibê İsa ruhullah. İsa ruhê Xuda ye. Tu vî Çi mana ruhê Xuda ye? Tamam û xeber gudarî ke sa dibêje. Ez pirs dikim çi mana ruhê Xuda ye? Ji me re şerh bike. Em dibên ruhê Xuda ye, ji xwe em wisa bawer dikin. İsa ruhullah. Tu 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 insanî tê ne? Ez pirsekê ji te bikim tu bi ruhê Xudayî tê. Ez xilas kim te min fêm kir bêm çi. Ez xilas kim te min fêm kir bêm çi. Em vî bawer dikin. Wate ku ev erebî de yaz dike ruhullah. Yek radbe tercüma tercüme dike vî Qur'anê bi Tirkî. Bi Tirkî vî manê de dibe İsa ruhullah ter tercüme de dibe kî İsa kurê Xweda. Bi vî tercüme dike. Ev çawa xelet be? Em jî dibêjin di Încîlê de ji xwe yaz nake Îsa kurê Xweda ye. Zewac nabêje, tiştek nabêje. Ev kingê derket? Kingê gotin Îsa kurê Xweda ye? Teslîs. Kingê baweriya teslîsê derket? Di piştê mîla piştê mîladê 300 sal piştê mîladê de li Îznîkê aleme Xristiyan, pêşkeşê Xristiyan gihîştine hev. Gihîştine hev û gotin di mesela teslîsê de minaqeşe kirin. Di mesela teslîsê de xeber dan û qerar dan gotin di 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 dînê Xristiyanê de teslîs heye. Ev pişt re derket. Yani bi fetwa alima, bi îçtihada alima, bi fikrê alimê wan, alimê Xristiyana de derket. Yok nexo di Încîlê de muayyen Heval ji bo ku wextê min tengav e mecalê bide min ji kerema te. Ne tu baba gina bikerem ki. Bikerem ki. Tamam ji kerema te. Tu dikarî bêjî ez jî wek wek Mesîh wek Îsa ez ji ruhê Xweda me. Erê ku ez bi vî mana te bidim ez jî bêjim Xweda di heqê Hazretê Adem de diyo kî dibê me Adem xeliqand piştre me ji ruhê xwe Xwedayê Teala pifkira Na we nefexe em bi erebî dibêjin bi erebî tê gotin wexta ku Adem hat çêkirin we nefexe fîhî we a'tahu nismet el heyat bi mana pifkirî de û nismet el heyat ji bo ku em bêjin tê xuyakirin ji bo ku ruh dayê de ew ruh ji ku derê hate wexta ku Xweda wisa pifkire Adem lê wexta ku em bêjin Mesîh ruhê Xweda ye em ferq heye di nêvbera Na ku ruhê eynî Xweda fa eynî kerema te lafza eynî heval lafz Heval ne eynî eynî lafz lafz e, ji derbas kerema dibe. te. Ji kerema te. Tu dikarî bêjî ez ji rihê Xweda me. Rihê min rihê Xweda ye. Erê. Bi vî Ka mana bêje. Bi vî mana ku me mecazî em bistînin di heqê Hazreti Adem de bi însantî em dikarin bêjin. Çawa tu dikarî niha bêjê min ez rihê min rihê Xwedê ye. Bi vî mecazê ez dikarim bi vî mana ku hûn heldidin ez dikarim Kijan me'nî? Kijan me'nî heval? Kijan me'nî? Yani Xwedayê Teala Xwedayê Teala ji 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 nûra xwe pif kiriye Xwedê ji nûra xwe pif nekiriye. Em tev jî bi aslê xwe em tev jî bi aslê xwe dibine dibine bi nûra ruhê Xweda. Heval ji kerema te ferq Geleka tu vî jî ji min re bêje ruhê Xweda heye. Yani ruh ruh çi ye ruh? Ruh can e. Na ruh ne can. Çawa yani? Ruh ruh dibên em dibên ruh ruhê Xweda tu dikarî bêjî heye. Bi heqîqî ne bi mana mecazî bi mana heqîqî. Heqîqî heye belê. Ji bo ku Xweda bi xwe hatiye nivîsandin di Încîlê de Xweda bi xwe ruh e. Xweda bi xwe ne cesedê xwe heye, ne heykelê xwe heye, ne ino tiştekî xwe ê melmûs heye. Em bêjin Xweda ruh e. Wisa hatiye nivîsandin di Încîlê de. Evet. Evet, evet, Ruh. evet, ez zanim. Ez zanim evet çi ye. Ruh, ruh Ez mana bêtenê zanim Tirkî. Bes ez zanim evet. Te fêm kir, te fêm kir. Ruh bi mana can, ruh bi mana duygu bi Tirkî. Çi Can, yanî? rih, rih, Erê. rih. Ev, ev xasê mexlûqa ye. Ev ji ji derheqê Xweda re ev ev lefz mecaz e. Çawa ku Xweda dibê, çawa ku Xweda mesela em dibên Hevalê Quran bibûre, de. hevalê hevalê min hate bi erebê hate lazim e ez biçim ez hinek îşê me Tamam, heye bi xatir te. rastî. Ez Tamam. kêfxweş bûm gelek silav û hurmet ji bo te û gelek silav û hurmet ji bo Mala Ebdullah û ji bo temaşevanê we hemû jî. İnşallah rojê pêş de hekar derfet çêbû em dikarin pevdûre hosa nîqaş bikin ji bo ji bo şexsiya İsa Mesîh ji bo Încîlê em çi ew hebe em dikarin hevdûr nîqaş bikin. Spas ji bo we Xwedê bare Serçava Xwedê serazî bî serçava. Spas dikim hûn sax bin Xweda bare bê. Oxir be. Seyday Mala Abdullah tu li wir î? Ser çava. Ana mesela Seyda hevalê re maçım. kat sekna ez ez kitêba xwe nîşan te dim lo. He kerem ka. Seyda Seydayê te kezeba Seydayê min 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 Xwedayê Teala hez kirbe min mes el mesailul İslamiye fi ahkam şer'iyye Mesela ewil Darul Harb çi ye? Kurê Darul Harb e, alime qewlê alima. البلاد التي تجري فيها أحكام الكفر وتكون السلطة والمنعة والأمن فيها للكفار وبينها وبين المسلمين حالة حرب فعلية أو متوقعة ومن شواهد والحصول سيدا ومن شواهد الشافعي تي بشرة أفتب قايناقم سيدا أفتب قايناقم منن. مشكور فكرية تفسير الإمام الشافعي اشترى بيجم شرح المسير الكبير السرسخي حاشية الدسوقي حاشية الجملي على شرح المنهجي قايناق. İşte şerh seyda yani vega kaide go me go kaide el biladu leti tecri. Mana istilahi çiye darul harb mana Bale. Seyda dengem Bale bale mesela dar örnek mesela bejim mana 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 istilahi كل بقعة تكون أحكام الكفر فيها ظاهرة ولا تكون السلطة فيها والقوة للمسلمين. İşte şerh كسدا أبجي شرح من أبجي من الشرح كريه بي شرح من ياس كريه. أفتر شرحه işte اختلف أهل العلم في تعريف دار الحرب على رأيين. واشترى بيجم دار الحرب ما دار الحرب خلاص دار الإسلام. işte دار الإسلام المعنى إصلاحي yine şerh disa şerh دار الكفر. Pişrete seyda دار البدعة. Sat ince vegame darul bid'a işte darul bid'a darul mesela okey. Ez penc dar heye penc dar ez teva yaskim pişte darê ez werim mesela tağut ez werim mesela halet Müslüman sat tef ez خلاص mor tamam. Yani he berdewam dike he xilas nebûye. Bele خلاص nebiye himaye seyda he خلاص nebiye. Ez yas kim ez zora bi Arabiye bi Arabi zav zora seyda. Baş jazakallahu jazakallahu khairan kancam. Amin. Yani kop Türkiye vegam zora خلاص kiribû bi Arabiye ez zav دوستم. Wala bila bi erebî jî hebe xwezî bi kurdî jî hebane. Wala alimê me kurda ya bi tirkî çêdikin ya bi erebî çêdikin. Kes za bi kurdî nanivîsêne xwezî. Naxwîne ê ka kurmancê me pîs in kurmancê me naxwînin. Anê naxwînin. Te kîja kurmanc rabe kitabê kitaba min ê kurdî bixwîne seyda ka bêje te kî bixwîne. Naxwînin wala. Yani me weka pere bidinê û boş. Arê. Ê seyda heye emreke te seyda. Ne bu çama? Dedim bir emrin var mı? Ha Xuda ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te. Erê. Tê vebe tê vebe seyda berêvarkî veke berêvarkî. Ha inşallah. Esselamu aleyküm. Hadi çava ana mesela. Belê gelî temaşevana. Wela ez ez ê weşanê bigirim ala we tev da hevala Teala xêra û qebûlkê Xwedê ji we razî bê. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.